Koma lawje ku li ser çand û hunera resenya herêma Culemergê hatiye avakirin, kilam û stranên berê dîsa bi şewazeke kevnar tîne ser dikê û ew pir tên ecbandin. Koma lawje wek xeyala sê zarokan ji bajarokê Çelê Ank û Çukurca Hakkariê di sala 1998 da dest pê kiriye û niha hejmarek zêde endamên vê komê hene û ew bi xebatê kolektîv berhemên berê yên ji ber bîrvekirinê diçin derdixin pêşberî guhdarvanan. Hûn zanîn lawje tê du mena. Hem navê formeke rêsena Herêma Culemergê hem jî tê mena stranê yanî berfireye. Mena lawje. Ji ber vê çandê jî em müzîka xwe ser vê bingehê ava dikin. Riya we bikeve kîjan gundê Culemergê hundê rastî çandek bê hempaya gelê Kurd werin. Her wiha şopên bermahiyên dostên Kurdan yên wekî Aşûrî, Ermenî û gelek baweriyên cuda ku bi hevra jiyane hene. Koma lawje jî li ser vê bingehê karê berhevkirina muzîkên berê dike û bi muzîka xwe rih dide wan berhemên qedîm. Vejar gava ev nehatine pêk ve dinyayekî ava diket. Vejar em neşan ji wan dûr kevin, em neşan wan paş bimînin. Me müzîka xwe kir yani eşima bêjim. Müzîka wan û xwe pêk ve me hindî ku meşa me kulav me kir. Ejar zor e. Zimanê 100 sal berê belkî 200 sal berê yani be bi şeklekê em sertixebitin û îne ne Wek hunermend Alî Tekbaş gotî hin kilamên beriya 100 salan hene û ev jî karê wa pir zehmet dike. Ji ber ku koma lawje di heman demî da du çîrok û wateyên her peyvên di nava kilam û stranan da jî dikeve û hin caran ev lêgerîna wan pir demdirêj didome. Milletê me penyanişî, milletê me ertûşî yani cîranên cîranek êk bûn gelvana. Vejar wextê tu çûyî te êkê pîrekal, êkê pîr te dît, ew gelek tişta bû te dibêjît. Vejar em bûne mêvanê wan. Ewan bû me digot me merex dikir. Lawje wek komek muzîkê ji Hekariyê derketiye, bi şewazê reseniyê herêmê muzîkê dike. Lê niha koma wan nav û deng bûye û bi milyona muzîk hez wan guhdar dike û dişopîne. Hem jî her parça Kurdistanê ew stranên kevin, stranbêjên resen, stranên wan dîsa bi kelecaneke mezin em dîsa lê dikin. Yani em ew qas lê bingehê dûr nakevin lê em nûjan dikin yani ji bo guhdarwanên nû, nûşên nû. Tenê karê me stran gotin nîne. Divêt em bişên wan strana baş bitene nasîn, ezmanê xwe baş bitene nasîn, milletê xwe baş bitene nasîn. Vecar ev e karê me yê hunermend e rastî. Lawje herî dawî li bajarê Wanê bi coşek mezin konserek li navenda çand û hunera Ankayê pêk anî û heya direngiya şevê stranên xwe distiriyan. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.